مرحبا گهدارین پودکست آزادیا ولاد. ام وی هفته جی به مجار و ناوروکی که جدال پیش بری ونه. وقتی زنین کو افدمه که پلتفرما یکیتیا جنین کرد کارو خبات خواه لگل قادین جدا بردوام دکی. هری داویه جی کم خباتک لآمده لدارخستن. هم دی چرچوبه کم خبات ده هم جی دی چرچوبه کارو بارین پلتفرما یکیتیا جنین کرد و هر وها ده هفته هشت آداره ده امی بری خو بدن پلتفرما یکیتیا جنین کرد. یکش انداما پلتفرما یکیتیا جنین کرد حوالا ما برفین امکتر و هفته میوانامه. حوالا برفینن بجن تبخیراتی و سر چاوان هاتی. افدمه کم دبینن کو کارو خباتین پلتفرما یکیتیا جنین کرد هنه کی زیدتر درکتن پیش بریمه. تتکارش دست پیک دج مرا بحثا پلتفرمی بکی کنگی و به چار مان جهات آوا کرن. Merhaba işlere, Maliyava. Platforma yekdiye jinin Kürt yani konferansa 2011 da yaku yani binavên konferansa yekdiye jinin Kürt hat kirin li Bakurê Kurdistanê li Amedê yani dikarim bêjin ku bi geh li wê demê hat avêtin û carcaran gelekî aktif bû, carcaran wek pasîf berdewam kir lê em dikarim bêjin ku bingeha wê 2011 bi konferansa yekîtiya jinên Kurd hat avêtin. Platforma jinên Kurd bi vî awayî wek yani platform dest bi karê xwe kir. Yani em ana wek platforma yekîtiya jinên Kurd a Bakur kar dikin. Elbet ji bo Başûr û Rojava, Rojhilat û her wiha wek diaspora jî ev xebat wek komxebatan tên meşandin wek platform tên meşandin lê ana em jî wek platforma yekîtiya jinên Kurd a Bakur kar dikin û bingeha xwe jî di konferansa 2011 da dest pê kir, dest bi xebatê xwe kir. حوالا برفین د پیواژو دمک وکه نهایل روجلاتا ناوین ده کو ام ببینن شر هیه جند ناف شر ده تنتین حسباندن یعنی گرینگیا وی پلتفرمه چیه هر وها گرینگیا وی پلتفرمه یاج بو چار آلین کردستانه چیه گرینگیا وی پلتفرمه البت yani ji bo çaraliyên Kurdistanê çi ye berî her tiştî giringiya wê herî mezin belkî em bikarin êdî zimanê xwe bigarînin yani Kurdistan em naxwazin êdî ji Kurdistanê bêjin çar alî çar parçe û her wiha wekî din û em dibêjin wê Kurdistan yêk e û gerê li ser wê hêşmendiyê bê hîskirin û bê parastin û bê xwedî derketin ji ber wê jî elbette ji bo wê gelek muhîm e yani em yekîtiya Kurda anha ez dixwazim birsa yani di dû sê bihevagirî bidim ji ber ku di nav ewqas şer û persûn di rojhilata navîn de yekîtiya Kurdan me dît ku tiştekî pir elzem e û elbet yani em jî dixwazin ku wek jinên Kurd yekîtiya Kurdan yani me wek dest pê kir û em di her platforman de her komxebatan da her ku konferansan de em tên cemhev em bangewaziya yekîtiya Kurd dikin û em wek berpirsyariyekî viyan didin ser xwe û em me yani bi jinan dest pê kir û em dixwazin eva bibe bingeha yekîtiya Kurdan yani ew jî berpirsyariya platform yani wek berpirsyariya kî digirin ser xwe em bêjin ku wek mîsyonekî digirin ser xwe û em ê ji bo vê kar û xebat bikin heta ku destê me tê em kar û xebatê viya bimeşin ji ber ku di nav ewqas rojhilata navîn de ana ewqas şer û pevçûn û yani wek stratejîk sînor tên guhertin û em bêjin ku hemû yani rêvebiriyên welatan tên guhertin û sîstem tên guhertin û divê di nav ewqas gengişî de yekîtiya Kurdan ji bo ku Kurd bikaribin yani rojhilata navîn de jiyanekî azad jiyanekî ji xwe re ava bikin yekîtî sedî sed yani tiştekî herî pêwîst anha ji bo Kurdan
و يعني او كا في بلاتفورمي جي ام بيجي معناها في بلاتفورمي جي امي جبو ویکی کارو خبات بمشینه جبو ویکی دیپلماسی چه بکن جبو ویکی امي بیم جمهف بری هر تشتی امي یکتی خوا به جنارا چه بکن او اوجه تاثیر خوا لسر سیاستی لسر پارتین سیاسی و لسر هر وا یکتی بکه و اوجه جبو ما كاركي بربر يعني جبو بلاتفورمي البت كارو خباتكي جلكي ألزم وجلكي جي أم بيجنكو يعني جري تشتكي ني تعلق كرنا دم الدست يعني كاركي يعني دم فيان هي يعني نم تعلق يعني نا يعني مقصود di sala 2011 da bingariya hat abitin bi salane wek tespitên û wek pirsgirêka sereke yekîtiya Kurdan tê dîtin û em viyan wek pratik ji derderê dibînin. Herî dawî di şerê Rojava da me dît ku wexta ku yekîtiya Kurdan hebe û yekîtiya ew yekîtî dikare bibe sedema gelek tiştên pozîtîv û ava ji bo wê gelek mühim e ku platforma jinên Kurd wê kar û xemat bimeşînin û vê berpirsiyariyê girtine ser xwe û vî karê dikin ev jî elbette tiştekî gelek mühim e wê bigêje armanca xwe ji bo me hemiyan wê serkeftin nedur ez dikarim vê em bibêjim. Tedî em niha di heftiya heştê adarê roja jinan ya cîhanê de ne? Di vê çerçoveyê de jî ez dixwazim te hinekê nirxandinê bikê di rojên wekî heştê adarê de an jê em bêjin di vê rewşa heyî de hûn wek yekîtiya jinên Kurd çi dibêjin? Peyama we ya ji bo jinên Kurd çi ye? Peyama me ya heştê adarê elbet serî da ji bo hemû Kurdan em yekîtiyê dixwazin û yekîtî tespîtekî dîrokî ye ji bo ku serkeftina Kurdan ji bo azadiya Kurdan ji bo azadiya gelê Kurd ji ber wê jî elbet peyama me ya platforma jinên Kurd peyama me ya heştê adarê ya sereke wê azadî ji bo gelê Kurd û ji bo hemû jinan û ji bo hemû jinên Kurd û jinê cîhanê be û wek me komxebeta xwe de dawî da anî ji ziman û daxwaza me ya herî mezin bangwaziya me wek daxwaz nabêjim bangevaziya herî mezin ji ber ku em tenê daxwaz nakin em hazirin ku kar û xebat bimeşînin berpirsiyarî bigirin ji bo vî karî bangevaziya me ya herî mezin wê kongreya netewî demildest bicive û yekîtiya Kurdan ji bo yekîtiya Kurdan dest bi kar û xebatan bikin û em jî wek platforma jinên Kurd platforma yekîtiya jinên Kurd hazirin ku di vê xebatê de berpirsiyariyê bigirin kar û xebat bimeşînin û wek em bêjin daxwazekî em dikarin elbette dîsa bînin ziman wek daxwazekî heştê adarê em pir wek daxwaz ez naxwazim jin tenê daxwaz nakin jin berpirsiyarî digirin jin yani ji bo azadiya xwe di her şert û mercan da di tekoşînê denin ji ber wê jî wek daxwaziyekî na elbet wek em bêjin bangewaziyekî em dikarin vê em bêjin yani bangewaziya me ya heştê adarê wê platforma yani kongreya netewî bê ava kirin û demildest ji bo yekîtiya Kurdan kar û xebat û ew dest pê bikin. Gelek spas malê ava. Belê hevala berfîn em jî dibêjin gelek spas û bila mala te jî ava bê ji bo ku te îro bûyî mêvana me û te behsa kar û xebatên platforma yekîtiya jinên Kurd kir. Her wiha te balkişande ser xalên girîng yê di vê platformê de ji bo pêşerojê we çi daye pêşiya xwe em ji bo vê agahiya jî em dibêjin gelek spas û malê ava. Belê guhdarên podcasta Azadiya Welat me vê heftiyê jî hewl da
ام بمجارك جودا لسر بلاتفورما يكيتيا جنين كرت ماخذين ام بيجن حتى برنامج كدن بودكاست كدن بميند خوشيه ده دم باش